Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Herê desî! Serkeftin ji te re tesî. Haydi tem li topê xîne. Her bijî. Uf. Gol! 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 Hele li halê xwe binere. Kalo! Were me re topê bilîze. Ez dereng mam, dibê ez herim malê. Kalo ma hîn me lîstika xwe neqedandiye. Ez wextê di emrê we de bûm ez jî wer bûm. Tu carî ji lîstika topê nedireviyam. Temam. Gelo ew bi ku de çûne? Ez ê alî te bikim kalo. Oo, helal bi ji te re kalo. Her bijî, her bijî. Here wan zeft bike. Tu karî bikî? Ma tu ji emrê xwe jî fedî nakî? Ji te tirê tê bi van kincê xwe karibî bikevî hundir. Qey pozê te jî naşewte. Ew qezayek bû. Çima tu hîn bi dîqet nabî? Bi vê halê te kes te nagire hundir. Îca wê çi bibe? Na, belkî jî divê ez li malê li cem zarokan bimînim. Çi? Tu yê soza xwe ji bîr bikî? Ka em herin. Wax, de Min got baş em e. herin. E, temam. Divê tu qapûtê xwe yê ji nenûkberazê xwe kî. Lê ev 30 sal e wî li xwe nakim. Temam, hûn gişê di trênkeştikê de bin. Temam in? Min zanibû wê kêfa we ji vê re bê. Êdî wê zêde alozî çênebe. Pirsgirêk tune ye. Çiwa em îşev biçana partiyek mezin em nikarin vana her. Ji bo we duyan partî martî tune ye. Hûn ê li malê bimînin û spartekên xwe çêbikin. Of baş e lê piştî ku me spartekên xwe çêkir em dikarin her partiyê de ye. Îşev surprîzek mezin li benda we ye. Wê yek were serdana we. Of na! Ne nav mal yek zarok hene ne wisa? Ne hewce ye kesek li ber me bimîne. Em tena xwe Û em mezin in. dixwazin derkevin derve. Em dixwazin herin partiyê. Navmaliya zarokan kî ye? Ji xwe lê belkî jî Jeffreyê zûrafa be. Wê got ev surprîzeke mezin e. Wî na, gergedan bek. Mirov pir jê ditirse. Na. Merhaba. Wî na. Elî xanim derbas be. Binêr, hindik maye şîv bikele. Spartekên cêwîkan pir zêde ye. Û heya cêwîk spartekên xwe neqedînin, hespê avê û tesî hûn ê jî li televîzyonê temaşe nekin û bi lîstika jî nelîzin. Na ji bo raketinê zû ye. Sibê rojek dirêj li pêşiya wan e û ku pirsgirêk derxistin. Ji bo vê tu meraq neke. Ez wan serberdayî nekim. Oxir be. Ez dikarim te bar bikim. Îca em ê çi bikin? Qey em ê rêyekê pêxînin. Bêdeng bin zarokno. Niha ji bo yê piçûçik rakevin ez ê pirtûkek xwe ya xweş ji we re bixwînim. Lê hîn pir zû ye. Zû rakeve zû rabe wek ku ez her tim dibêjim. Wê Xwedayo! Wî, ava ye ji we re tiştekî balkêş. Em dikarin çawa rast biaxivin. Di cîlda sisêyan de ye. Of, of, na. Na, bi rastî jî wê me têxe xew. Ev çi bû? Li vê heywanê konek digere binêrin. Li vê herêmê qiyametek ji wan hene. Bi konekê digere? Ê xerîbo, tu bêhêş î, tu çi dikî? Of, ez biborîne, ez. Ew li tiştekî digere. Pirtûkek biya dibistanê ji pencerê ketiye xanim Elî. Zû, tiştekî têxe paş min. Lê ji bo çi? Em çawa dikarin çawa rast biaxivin? Wexta ew bixwîne bi rastî jî tu dixwazî li wê guhdar bikî. Carek din ê qala pirtûkên avêtî û qala heywanan nekin. Ha? Werin vir. Ew pir bêhal e. Ew xwe pir baş hîs nake. Ev deqên sor ez dibêm qey sorik in. Ez ê pirtûka doktoriyê bînim off. Temam. Xanima piçûk têkeve nav avê. Rihê min ji ser şûştinê diçe. Heya wan deqana giştik derkevin xwe bişo. Rihê min ji ser şûştinê diçe. Divê em zûka tiştekî bikin. Divê navmaliyan zarokan ji vir here. Erê lê çawa? Fikrek min heye, were ez ji we re bibêjim. A niha ez ê ji we re nivîseke dirêj bixwînim. Hespikê avê li ku ye? Qey dengê wî heywanê çi ye? Belkî jî reviya be. Hespikê avî, hespikê avî, tu li ku yî? Erê, ew li derve ma. Bihêlin ez têkevim hundir. Na ew heywanê konek li wan dera ye. Tiştê herî baş jî ew e ku derî û pace baş hatine girtin. Haydê, ez dizanim kêfa we pir ji henekan re tê, lê divê çavê yekê li ser we be. Ey, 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 ey. Ey, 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 ey. Belkî jî divê em bihêlin ew têkeve hundir. Ew ji bo çi? Belkî jî bi rastî jî ne yeke xerab e. Yanî hew tiştê dayê û bavo jê re gotine dike. Erê, belkî jî xebera te ye, ew ne yeka pir xerab e. Ez derî vedikim. Of na, wele çênabe. Qetîyen çênabe. Hey, binêrin! Wî Xwedêyo, tiştek dişewite. Şîva êvarê bû. Bi rastî jî em xemgîn in xanimê. Erê, me ew derxist derve. Ji ber ku em neçûn partiyekê hinekî moralê me xerab bûbû. Hûn partiyeke dixwazin, ez ê partiyê rêwedim. Qet nebe keda me tê de ye. Erê, hingî min kar kir ez birçî bûm. Lê ji bo şîvê ev pir xerab be. Ha? Gelo îca ev kî ye ku? Avayê siparîşa we ye pîzzayê Elî xanim. Spas dikim Natsî. Wexta me derdorê dida hev wê xwestiye. Pîzzayek bi qasî nanê tenûrê. Pîzzayek bi mango. Kêfa min pir ji vê re tê. Zarokno, niha wexta partiyê ye. Berê wexta te li xwe dikir li te pir hatibû. Ew 30 sal berê bû. He? Pirsgirêk heye? Na, tune ye. Zarok giş raketin û spartekên xwe çêkirin. Ev çi ye? Temam, ev ev pirtûka nexşeya min e. Xwedê ke zarokan bêhawetî nekiribin. Erê, tenê ez ê bibêjim ji bo ku dîsa werim ez ê nesekinim.